Li herêma Efrînê milîsên Şurta Eskerî yên bi ser Tirkiyê ve hêrîş birin gundê Şaro, pênc kes ji malbatekê girtin û di nav wan de du jin hene. Li gor Rewanga Sûriyê ya Mafên Mirovan, roja Duşemê 25 Cotmehê milîsên Şurta Eskerî hêrîş birin ser maleke Kurd ji gundê Şaro û li encamê pênc kes hatin girtin. Ew jî her yek ji Henan Mûsilî yê 55 salî, her du keçên wî Nûcîn ya 20 salî û Nisrîn ya 17 salî, Digel kur apê wan Ehmed Mûsilî û kesekî din bi navê Mihemed Emîn Mûsilî ne. Li gor jêdera borî, ew hemû kes bo navenda şurta eskerî li bajarê Efrînê hatin veguhestin. Li gundê Basûtê bi ser navçeya Şêrawa jî Firqeya El Hemze rêbendek di navenda gund de çêkiriye û bacê ji xelkên gund û otomobîlên di gund re derbas dibin werdigire. Di vê derbarê de Firqeya El Hemze bo xelkên gund nêzîkî sed dolaran mehane wek baca parastinê distîne, Her wiha bo cotyaran jî divê salane du dolaran bo her dareke zeytûnan bidin. Her wiha her otomobîlek di gund re derbas dibe ji bo baca derbasbûnê di navbera 50 ta 100 lîreyên tirkî bide. Li baregeha serekî ya UN li New Yorka Amerîkî, Antonio Guterres, Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî, kudetaya serbazî li Sûdanê şermezar kir û tekez kir ku ew kesên bi şêweyekî neyasayî hatine girtin dibe di zûtirîn dem de werin azadkirin. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî her wiha xuya kir ku divê civaka navdewletî li dijî nexweşiya kudetayan yekdeng bin. Duh Sêşemê li Berlînê paytexta Elmanyayê, Parlamento Elmanî ya bîstemîn a di dema dawî de hatibû hilbijartin, rûniştina xwe ya yekemîn li avahiya Perleman Reichstag li dar xist. Di vê rûniştinê de hejmara herî bilind ji endaman beşdar bûn û gihîşte 736 endamên perlemanê. Tê zanîn ku hejmara endamên Perlemana Elmanî di xula xwe ya bîstemîn de ji hemû xulên berê zêdetir pêk hatiye. Mezintirîn fraksiyona perlemanî jî Partiya Sosyalîst a Demokrat e ku 206 endamên wê hene. Piştre Partiya Yekîtiya Demokratî a Krîstiyan 197 endam in, her wiha Partiya Keskan ji 118 endaman pêk hatiye. Berî rûniştina parlamentoyê dest pê bike, her yek ji Angela Merkel rawêjkara Almanî di gel Frank-Walter Steinmeier serokê Almanyaya, her wiha Peter Altmaier wezîrê aborî cihê xwe di balkona parlemanê de girtin, ji ber ku ew ne endamên parlemanê ne. Tê pêşbînîkirin ku her sê partiyên Demokrata Sosyal, Partiya Keskan û Partiya Demokrata Azad dest bi danûstandinên hevpeymaniyê bikin. Duh Sêşemê li peravên giraveke Yûnanistanê li encama bin avbûna belemekê çar kesan canê xwe ji dest dan, yek kes winda ye û 22 kesên din jî rizgar bûn. Li gor ajansên nûçeyan, belemekê ku nêzîkî 27 koçberên neyasayî hilgirtibû, di nav wan de jin û zarok jî hebûn, ji Tirkiyê berê xwe dabûn giravên Yûnanî, lê li nêzîkî peravên girava Xiyos a Yûnanî ev belem bin av bû û li encamê jinekê û sê zarokan canê xwe ji dest dan û kesek winda bûye, her wiha 22 kesên din jî rizgar bûn. Tîmên rizgarkirinên Yûnanî zû gihîştin cihê bûyerê û karîbûn 22 kesan rizgar bikin. Li gor pasevanên peravên Yûnanî ev belem ji Tirkiyê bi rê ketibû û berê xwe dabû girava Xiyos, lê ji ber xirabiya keş û hewayê belem bin av bû. Tê zanîn ku salane bi sedan koçberên neyasayî li ser van rêkan canê xwe ji dest didin û ta niha jî hikûmeta Tirkiyê ji bo parastina giyana koçberan ji metirsiyên mirinê rêkarên yasayî encam nade.